Mesela bûne 200 meldiven. Vê derê zingezinga van zengila. Meldivenê texter em ê sebikevin. Wan bo wezme. Lê baş e wellahî gele şükür 500 in. Wê derê bilîta xwe tu dikî wê derê derî we. Rêz û silav hevalanê hêjar û birûmen hêvîdarim her kî derê ne bextewer û serkeft bin. Îro em Mexlînê ne Belçîka ne. Welatê Belçîka ev dera bi rastî cî gelek xweş e. Vekî hûn dibînin heval ev birca pişt me 500 derecke hene. Her wisa em dixwazin herin ser vê derê. Rastî cêkî gelekî xweş e, her wisa dîrokî ye. Me xwest nîşanê ve bidim em bi hev re lê binêrin. Hevano eger hûn niha de bibin endamê rûpela me, rûpela me like bikin ku em hene ser vî bircî cî wisa nîşanê ve bidin xweştir. Bibin endamê rûpela me, em bi hev re bin ka em herin ka êdî em ê cî çawa nîşanê we bidin. Belê bîneran niha em hatine ber derê vê birca bilind ku em niha ber derê ne hindek ez ê basa wî were bikim ev dera cî Mexlîn yanî şehrê Mexlînê rastî berê şehrekî gelekî nexweş bûye gelek kuştin û girtin zêdetir hebûye vê derê ew kesê ku ev dera çêkirî yanî ev kilîsa çêkirî û her ev birca çêkirî hatî hatiye vir ji Mexlînê gotiye xelkê ku em dibî rastî hindekî baş bibin gelek kesê wê derê meşrûb û tiştê wisa dikirin xew dikuştin û problem gelek zêde dikirin evî hat ev bîna çêkir û ji gel kesê xelkê gelek xeber dan qise kir ku zêdetir xelkê Mexlînê yanî bi şêwazekî baş gel wana biaxive ku her wisa bikarin jiyana xwe bi normalî berdewam bikin. Her wisa hevan wekî hûn dibînin rastî şehrê wana gelek şehrekî paqij e wekî hûn dibînin min çend carî ji bas kir sêwmîn sê cara şehrekî paqijê Belçîka derkevtiye ev e nêzîkî kî derê ye hûn xwe dizanin ji welatê Belçîka de du ziman zimanê Hollandî û zimanê Fransî ye ev aliya aliyê Hollandê ye yanî vê derê zimanê Hollanda her em hene jor ku em bizanin em hene kî Belê bîneran niha em dixwazin hene nav kilîsayê bi rastî kilîsakî gelekî xweş e gelek kes heye ku rê gelek dûr têne vê kilîsayê de em bêjin belkî gelek kes heye 1000 kîlometre 2300 kîlometre tê vê derê bes vê kilîsayê bibîne hevalno em herne jor û her wisa hindekî ez basa çi were bikim û ez basa wî bikim ku dibî vê derê û bilîtê bistînin hene ser bircî ev dera cî bilîtê ku û bilîta xwe bistînin her wisa em ê herin bilîta xwe bistînin lê belê min berê hingî ji pirsyar kir ez dixwazim were bêjim bilîta vir ya normal 8 euro e eger tu xelkê Belçîka bî yan jî em bêjin tu dersê bixwînî 50 sentî tu didî karta xwe didî vê derê û her wisa 50 sentî tu bilîta xwe distinî hevano me çunkî ji pêş te istan min xwest ez dîsa ji we re para bikim gelek kes belkî bêjin ev dera çendê ye bilîta vê her wisa gelek Kurdê me yê mesela Hristiyan hene rêz û silavê min ji wan hene û her wisa Kurdê me yên Misliman jî gelek hez jî wisa dikin. Em herin em herine nav kilîsayê ev dera deyê kilîsayê ku em çûne nav de çunkî vir niha îbadet dikin zêdetir ez naxwazim dengê xwe bilind bikim hevalno her wisa kî hûn kilîsayê dibînin gelek kilîsayekî xweşî ciwan e em bi hev re hêdî hêdî bigerin hindik cihazê nîşanî ve bidim paşê ku min nav kilîsayê wextê nîşanî ve da gelek cî ez dixwazim em bi hev re herine ser bircî û her wisa em meldîvenê ku 500 hene tu ser dikevî gelek bilindin em hez dikin em hemû bi hev re lê binêrin wekî hûn dibînin rastî gelek cîke ciwan hatiye çêkirinê ev e tiştê dîrokî ne tiştê dîrok e bal min rastî dîn hemî dîn ji bo min eynî ye çunkî însanetî ji bo min gelek muhîm e hevano ez ji ber hindê hemû gavî dixwazim zêdetir tiştê wisa nîşanê we bidim ku hûn hemû keltûr û ferhengê xelkê bizanin û vekî hûn dibînin ev e jî mesela tiştê ku zarok wextê taze têne dinyayê de ev e tîne vir ev avê ser serê vê didakin û her wisa av dikin û mesela zarok navê zaroka xwe didanîn. Her wisa wekî hûn dibînin bi vî rengî ye em ê dîsa ji herin ez dixwazim zêdetir nîşanî ve bidim ka ji vê kilîsayê de êdî çi heye. Yanî kilîsakê gelekî mezin e hevalno. Beş bi beş em ê herin belkî vîdeo me hindekî dirêj be ema vîdeo me gelek yê xweş be. Çunke ez dixwazim yek bi yek nîşanî ve bidim. Ev derane rastî dilî dirinî hevan û ez xwe rastî hindek cara serê min disekine. Mesela belkî eva 200-300 salî berî niha hatiye çêkirinê. Tê dîkora wî, dîkorasyona wî ti dirînî yanî bi rastî yanî gelek ciwan çêdikin. Mesela berê ku evana hatine çêkirinê bawer bike mihendizê niha nikarin bi vî şiklî ewan tiştane bikin. Lê belê mewjiyê berê û hindik cara insan nikare bi fikre jî çawa ne. Her wisa berdewam em diçin hevalno. Berdewam va vî derê xelk taaf dike, gelek kes vî derê dua dikin ku ez zêdetir naxwazim van aciz bikin. Ez ber wan re derbas bûm ku em herin êdî dî ciyê dî jî ez nîşanî ve bidim. Ev dera jî her wisa keşîş tê meselem rojê yekşema vê derê disekine hevalno û wekû nivêjek çawa bisilmane heye ev jî nivêjê xwe dikin û gelek axiftinê xwe hene axiftinê xwe dikin tişta dibêjin qise diaxivin ji bara dînê xwe de. Her kesek ji dînê xwe de dîsa ji rêza min ji we hemiya heye belkî tu bêjin û bêjin devran tu çi hinde zêde qise dikî ku here. Ema ez dixwazim rastî heqîqet bêjim. Ji her tiştekî muhîmtir ev jî hûn xwe dibînin yani Hezretê Meryem û her wisa Hezretê Îsa ye ku fotrafê wana resmê wana çêkirine wî dîwarî dane ku bi rastî ez xwe bi hemû keltûra ev ne meselem ez bêjim ev derana ziyaretin yanî kesî ku mirine ez xwe yanî guneh e vedît me pê xwe ser re havît ji nav bisilmanetî de nabe ku kesî bimire ku tu ser zîreta kesekî bî ku tu pê xwe danî ser ez nizanim ev dera ez wa bizanim tiştekî wisa ne her wisa heval min wekî gotî ve bi nexş hatine çêkirinê rastî gelek ciwan in. Her wisa berdewam em diçin lê dinêrin ka êdî kilîsayê de çi heye. Heval dîsa jî em bi hev re bin ka em ê hene kî derê rastî zêdetir zêdetir ez dixwazim nîşanî we bidim zêdetir zêdetir dixwazim tiştê baştir nîşanî we bidim. Her wisa wekî hûn dizanin ji destpêkê ku em çûne em gelek cîha geriyan min xwest ez vê vîdyoyê ji we re parve bikim. Min xwe dizanin eva şem in ew şemane mesela wextê ku tu av dikin her kesek tê pareyê ji tovije vê derê de û şema xwe dihilgire tê mesela duayê xwe dikin û her wisa rastî ez keltûreke gelekî cindî dibînim yanî ciwan dibînim her kesek bi goreyê xwe. Mesela min xwest ez bême wê derê ji vir jî nîşanî ve bidim ku hûn vir jî bibînin paşê hûn xwe dizanin ji Kölnê de camiyek ye yanî mizgeftekî misilmanan çêkirine eger zêdetir ez bizanim ku rastî eva vîdeo baştir bû ez heme vê derê wê derê jî nîşanî ve bidim. Ew ji pirtûkê wan in ev kesa vê derê rûniştiye û difiroşe pirtûkê xwe hem wisa encîl be yan jî her tiştek be û heval û dîsa ji vê derê wekî hûn dibînin wanî jor de gelek kes sekinîne yan jî rûniştine taaf dikin wekî hegî kamervanê me nîşan bide jor de vê alî gelek kes tên mesela duayê xwe dixwînin. Bawer bike zêde zêde ew ku min ser vî çi ne ser mesela dînê mesîhî çi ne ez gelek dixwazim zêder hebe ku min zêdetir ciwan were bas bikiriba lê belê ez dizanim ev dera ciyekî wekî ku tu av dikin her wisa. Heval û em zêdetir zêdetir vîdeo xwe dirêj nekin em herin ka em hene merdivenê xwe hene ser vê bircî ku ew bircî bibînin em bi hev re herin heval û her wisa min dîsa ji ev dera nîşanî we dan ku hûn zêdetir bibînin ev hene şem in şemê cûr bi cûr hene mezin û piçûk hene feqet min nezanî mesela şemê biçûk û mezin çi ye ev ji Hezretê Meryem û her wisa Hezretê Îsa ye ku dîsa fotrafê vê derê çêkiriye û biçûkbûna Hezretê Îsa ji destê Hezretê Meryemê de. Spasî ji we dikim em dîsa bi hev re bin heval û. Em herin ku em hene kî derê, em hene aliyê Meldîvanê xwe ku em hene kur. Heval ez hatim niha em ber derê ku ew cî ku bilind em diçine ser ve heval niha ev e bilîta 8 euro e, ev 8 euro e tu tê vê bilîtê te lê didî tu diçî ser ve min hêdî nîşanî we bidin ku hûn jî bibînin dema tu tê wê derê bilîta xwe tu dikî wê derê derî we bû tu tu çû jû de tu dema çû jû de divenê wê jî bi vî rengî meldivenê piçûk piçûk in jî ez nizanim hemû çend meldiven hene tu dizanî? Ez bêjim her wisa em meldivena tu ser dikevî tu wisa meldiven ez bêjim meldiven gelek bilind in. Dorûberî 1000 meldivenî tu dibî ser bikê çunkî ev dera nêzîkatî belkî dirêjatiya wê çend e hemû? Dirêjatiya wî ne 100 metre e. Ji tu were vê 100 metrî tu van meldivana hemû tu dibî ser bikevî. Deve jî hevala yanî mesela Hewano em gihîştine Dubey nêzîkî sed pêlekanê wan ê vir nivîsine. Vê derê nivîsine 100 merdiven ev e bû 100 meldiven. Yani em ê hindekî dî jî herin her wisa meldivena evan hejmartiye hejmarta meldivena jî xwe xwe nivîsîne. Hewano bo wezme. Kuro gelek dî jî. Lê hêla me nivînekê ye û ez westiya me. Xwedê hindek kesê emrê wana mezin tên hevir hebûn. Yani pêşiya me gelek kesê emir mezin vir de derbas bûn çûn. Ew çawa diçin? Ew vê derê ji bo sed û nîşan bide bo 150 meldiven. Ha. Belê hevana wextê 150 meldivana hûn deketin dema hûn tên wekî tiştekî ji yekî wekî wisa vir heye. Ev e çi ye hûn dizanin? Hevana ev e bê hevana xwe dizanin mesela tişt kiyan bûn ew ne bîrê me yê avê yê berê bîrê me yê avê hebûn. Dilên tiştê wisa çê dikin diçûn ne avê dihat. Ev ji bo xatirê çünkü ev gelek bilind bû heta nê mesela ew bîna heta vêya anîne bi kevir û bi zinar ew tiştane kirine nade anîne bi vê derê hatiye çêkirinê. Her wisa dema tu tê vî alî gelek kes tên alî dinê re ez bêjim tu didarkevî ev aliya mêldevanê ev aliya nêldevanê darketinê ye aliyê dinê jî nêldevanê serkeftinê ye. Niha ez nizanim hindek kolan hene hindek cî hene yani ev nivîsiye nabe tu herî vir. Dîsa em ê berdewam ser bikevin her wisa nîşanî me bidin. Meselem ji Ewropa de Ewropa ciyekî wisa ne cîhanek ne yê zengînî gelek hene. Meselem welatê me de av û tiştê wisa zêdetir hene. Lê belê vir tiştê kilîsa, tiştê qedîmî, malê qedîmî, xaniyê qedîmî, kilîsayê berê tiştê wisa ez çend car ji min were bas kiriye. Qedr û qîmeta xwe gelek welatê Ewropa de hene. Bûne 200 meldiven. Her wisa nivîsîne 200, 300. Kanî heta axirê em herin, em bizanin axirê ku meldivenê çünkü gelek dirêjin ez hez nakim zêdetir hemî wê derê vekî hevin her tu diçî. Bi meldivenî tu diçî em heta herine ser ve bizanim kanê meldivena axirê çi nivîsiye. Em veşana xwe bikirin her wisa em berdewam bikin em dema çûne ser ve ciyekî dê hebe em ê dîsa were vekin eger nebû em ê hene ser ve veşanê vekin. Ji meldivaniya 250 de tu tê dîsa odeke wisa heye ev oda bi vî şeklî hatiye çêkirinê. Ewane ji bo xatirê çi hatine çêkirinê hevana? Eger hûn bibînin sîmek va vê derê taze ve dît kevir zinar dikine tê de her beş ku wextê hatiye xilaskirinê ev e hêlan e ku meselem kes ew kesê ku tên vê derê dirînin ku bibînin ka çawa hatiye çêkirinê bi çi şîwazekî zehmetî hatiye çêkirinê. Hûn eger bibînin hevana insanê berê bi rastî gelek zehmetî gelek nexweşî bi hezaran tiştê wisa ew tiştê hinde ciwan ew tiştê hinde xweş çêkirine. Gelek kes hene niha bi makîna bi sîstemê nû bi tiştê nû. Tiştî hanek ne nikarin çê bikin. Bawer bike eger cîke vir xirab e heta tên çê dikin gelek gelek zeman digire, gelek wext digire ema lê belê helal be însanê berê re ku bi vî şivazê ew tiştê hinde bi ciwanî çê kirine. Eve ji her vekî ez dibêjme ve vê derê re diçine xwarê ew meldîwana pişt min vê derê diçine xwarê vir dergê te ser Hevana her wesa dema tu tî meldîvenê çarsidê meldîvenê çarsidê jî ha eve ji odeke din ye xurfeke din ye yani bi hemî şêwazeke eger hûn bibînin hemû derê kamêra danîne hevano Yani xwe dizanin. Niza çi rê danîne nizanim welehî. Ew ji diçe kî ye? Ew vê re ji dike herî em boykim. Em vê re dana bidin doj. Na. Ê bine tablo birine derkanî. Û hevan em hatin ev e tabloke ku tu nikarî herî. Ji ber hindê memnû e. Em hatine jor tu niha dibî vê re ser bikevî. Dîsa ew derane min nîşa vedan. Vê re nivîsiye ev e. Dema hûn vê nebibînin yanî ser bikevin, eger evê hûn xwe bibîn binî bibînin dibêje darkevin. Disa dîsa em ê van van meldîvenê texte re em ê ser bikevin. Em ê herin. Ev dera hûn xwe dizanin mesela ji misilmanetiyê de bang bangdana mele heye. Vê derê zingezinga van zengila vêya lê didin. Vê derê mesela vê odê de ev odê de muzîkê didin didanên hetanî mesela deng wextê bê vê odê de çê dikin û lê didin. Têne vê o evê odê de hemû tişt muzîk û ew zengilane lê didin me xwest ki me xwest em evê jî nîşanê we bidin. Wallah ez gel wastiyam hewan û xwedê ez taze gihîştime nîveyekî gel gelek dirêj e. Em her wisa berdewam ser dikevin xelkê me ji navber ku ciyê tu meselem ez dibêjim mîlodî yanî muzîk tê lêdanê ev dera ciyê wî ye. Hekî hûn bibînin hemû vir bi têl têl hatiye çêkirinê wextê ku mîlodî yanî muzîka Vê derê tê lêdanê hemû bi vi de tê. Mesela em îro belkî yekşemban bihatana vê derê ve dengê vi bibihîsta lê belê îro ne yekşem e. Her wisa me nîşanî me da hindik caran dixebite saet e yanî saeta saetê nîşan dide. Her deqekî carekî tu lê dinî ev e. Mesela saet niha 4:30 e dîsa sekinî deqeke din eger derbas bibe dîsa ew dizivire ku saetê pêş têxîne. Kanê em her hene seba kanê. Ne. Hevana evo belkî untên mesela niha vir de em nikanerin çünkü eger ew xetane hebin tu mecbûrî rêya rastî peyda kî. Her wisa ew derane zengil hene. Zengila ku wextê ku tu derbas dibî ewane hemû wekî em ê hindekî xwe paş bide bila ewane herin pêş diherin. Yan jî dê baş. Mesela ew zengilane ewane mêkut in. Yanî berê me xelkê dihat ku ew hinde ew pêş neçûbû niha hemû bi înternetî yanî bi ewkî çê dikin. Çi dibêjinê de? Bi şêwazê teknolojî bi teknolojî xwe xwe danîne ser saetê ew ne xwe xwe ser saetê ev mêkutane lê dixin. Lê belê wisa nebû. Berê xel dihat mesela yek dihat ewane lê didan. Her wisa em berdewam in. Wellahî ez nizanim çend maye em dîsa berdewam in. Wellahî hevalno Xwedê em 450 em heva taze nivîye hevalno. Wellahî ez gelek westiyam. Em her wisa berdewam ser dikevin. Hevalno gelê şükür me digot hezar e, hezar meldîven in. Lê baş e wellahî gelê şükür 500 in. Em gihîştine 500ê. Niha em hatin. Ev dera jî axira vir e. Ey babo vê harin gelek germ bû. Ev dera axira ye me digot 1000 meldîven in lê belê 1000 meldîven nebûn 500 meldîven bûn. Em hatin gihîştine vê derê. Ka em her ne dîsa ser serê vir tevay şehrê Mêxlînê hemî derê te dibînî. Berdevam ser bikevin. Em her ne ser ve kam bizanin ser ve çi ye. Ew 500 meldivenê me ku me rêya hinde dûr û dirêj da pêşiya xwe em hatine wê derê ka em bizanin ev merdivane ne yê kî derê heta kî derê nîşanê me bidin. Helê wele hevala em gihîştine ser serê. Em xwe jî bûne meldiven. Dêwe. Uf. Her wisa berdewam bin. Berdewamî. Xwedê ev de ev hoye. Du sê turîstî dî jî hatine eger nîşan bidin. Ev ne jî tên xwe re derve dirênin. Her wisa derve nîşan bide xelkî ew dûvarê wê çunkî gelek ev cama çêkirine yanî ev şûşe çêkirine ku xelk meselem nekeve yan tiştek ne neqewme ji ber hindê Xwedê heval em hatin gihîştine tam serê vê qel'a mezin ew qel'a kîlîsayê. Ev hemû kam dûrbîn in yanî hemû kamera ne çunke her gelek kes ji Ewropa de gelek kesê nenormal jî hene. Tilî mesela tê vir dikare xwe poş de vir vir de xwe pavêje erdê ji ber hindê hemî de kamera danîne ku bizanin ku ew kesê hatinî ser serê vir mesela em çi dikin. Em jî ala yeketiya ma yeketiya Mexlînê ye. Ez nizanim Ala Mexlînê ye. Vê alî jî ez bêjim ala Belçîka bûye, nizanim çi lê kirine, birine he çi lê hatiye, ew jî nîne, xuya nake. Hey Xwedê. Hevano Xwedê ev dera wisa bû. Me ev ji nîşanî ve da ku hûn bibînin Mexlînê 500 meldîven ku me çawa derbas kir em hatine ser ve. Rastî gelek bilind bû û meldivîn Meldivenê wan jî gelek piçûk bûn û her wisa xwe dizanin meldivenê berê û wekî niha. Mesela em dizanin em dizanin niha ev meldivenana taze hatine çêkirinê ema meldivenê ku ev cida ku 200 salê 300 salê berê ne hatine çêkirinê hemû piçûk hatine çêkirinê hindekî zehmet e heta tê ser dikevê. Lê belê heval em gihîştine dawiya vîdyoya xwe. Em gihîştine dawiya vîdyoya xwe hêvîdar im ev vîdyo me bi dilê we be eger hûn cî wisa bibînin. Hez bikin bibînin bibin endamê rûpela me rûpela me like bikin em spasî ji we dikin herdem serkeft û bextewer bin hetanî vîdyoke dinê bimîne di xweşiyê de silav û rêzim ji we hemiya heye gelek spas ji bo we ve heta vê gavê eger vîdyoya me dîtibin ez gelek spasiyê xwe ji we dikim herdem bimîne xweşiyê de vîdyoke xweş ve dîtibe like bîra we neçe endamiyê rûpela me bikin spas ji bo we.